Tamam mıyız? Evet. Ekrem tabii. Ama çok karanlık çıkıyorsun. Evet. Güneş çıkıyor biraz daha güzel. Çok karanlık bir güneş. Hayır oradan. Hayır sen yansıma. Bak çok farklı. Bak şimdi daha aydın. Ya sen. Sen. Seviyor musun? Evet, evet. Bir kahveye, bir makarnaya, bir para. 7 değil 10 liraya kaldı. Ama Ma'lum cami mala Xweda ne. Xweda Ezze ve Celle dibê innel mesacide lillahi fela ted'u ma'allahi ahaden. Camî mala Xweda ne. Ji xeyrî îbadetê Xweda hûn ji xeyrî îbadet tişkî nekin û ji Xweda pê ve îbadetê ti kesî nekin. Camî tê çêkirin ji bo xatirê ku însan di wê de îbadetê Xweda bikin. Heta di hedîsekî pêxember de dibê Xweda Ezze ve Celle gotê ê ku xoze min ziyaret bike bere were camî malê min in di mala min de min ziyaret bike. Di şerîeta Îslamê de mesela camî fazla neqş niqûş bê kirin ku dîqeta însan çekmîş bike ew jî mekrûh e. Heta mesela ev tesbîha bi oparlor bi deng bê xwendin ku li ser însanê ku li mêj ke çimkî en îbadetê mezin li mêj e ku însan digîne Xweda îrtîbata însan bi Xweda re çêdike li mêj e. Ev tesbîhatê li mêj jî ku bi deng bi oparlor bê xwendin teşwîşê ser ehlê li mêjê bike ew jî dibe heram. Îca însanê pîrek û mesela bê tesetur û tehzîb çîplax werim kevin camiya ji xwe yanî bi tundî qeda însan çe ser wan însan ji îbadetê xwe xafil dimîne. Ji ber wî hewayî yanî însan yanî camî cihê îbadetê Xweda ye. Xusen ji bo kafira ya sax e ji însanê bi cenabet re ya sax e. Însanê mu'min ku bera îman bi Xweda anîbe, Xweda nas kire, pêxemberê Xweda nas kire mena camiyê çi ye? Însanê bi cenabet pîreka di heyza de. Mesela ya di nîfasa de nikarim kevin camiya. Ji xwe di çarşiya de, di soqaqa de, li derva de bûne indik mesela însana fitnedilmîş kirin yanî însan tev birine helaketê û dalatê heta di hedîsika pêxemberê me dibê ma terektû be'dî fitneten eşedde ala rîcalî minen nîsa. Di dû xwe de ji pîreka fitnekî meztir min ji mêrê ummeta xwe re terk nekiriye. Îca di soqaqa de, derva de, di Daîra de, di îşa de ji xwe tişkî nehiştine. Îca dixwazin camiya jî biherimînin. Di camiya de jî dîqeta însanan xera kirin, îbadetê însanan teşwîşî bînin ser wan. Ew îbadet xerab e. Wextê ku pîreka yarî çîpla xwe re bikeve camiya hay însanê îbadet dike wê çawa îbadet bike? Carekî li heram goderî bike, carekî huzûra Xweda de hîsab bike. Ew çê de? Însankî pîrekî xisa mêr, gênc û mesela di halê mesela ev Xeleyana şehwetê de wextê pîrek û teziyê wî bibîne û wicûda wî bibîne, serxotê wî bibîne, van cilê teng bibîne, vê qiyafê yehûdiyê wî bibîne, ew ê çawa xwe di huzûra Xweda de hîsab bike, ew ê çawa taet bike, îbadet bike, bi xuşû û bi xudû bike. Ji ber wî hayê wezîfa başta îca diyanetê, miftîlixê, gere van pîrekê çîplax, û mesela bi vê qiyafê xeyrî îslamî, qiyafê mesela yehûdiya, qiyafê xeyrî meşrû nekevin camiya, ev ya wezîfa xusen însanê muwezzef van îmamê camiya û meftî li xwe gerek tiştî vin manih. Yoxse xerabûnê biriye her tiştî çavê wan nê bîn camiya. Heta di hedîskî de Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam dibê, Fîtna Deccal li her derî digere ema naçe camiye. Evanan dixwazin wê fîtna Deccal di axirê zeman de bikin camiye ji xwe camî destê me de mane. Ana binê camiyê ku destê misliman re her tiştekî namîne. Û di axirê zeman de ji xwe Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibê însanan dikevin camiye bi seda bi hezar ji camiya dertên jî bêîman in yanê. Heta mesela ji kafira hez dikin eqîdeyê wan bozxin. Ji ber wî hawê ev ya Hurmetsizîya ji dînê Îslamê re. Ji ber wî hawî ew afet kiye, ev musîbet kiye. Îro mesela xwestine ev çîplaxî ye, ev tazîtî ye, ev bêheyatîya pîreka ku ketiye nav miletê me tu nêrî mesela ev yanî ji yehûdîye û ji xiristîyanan tê meelesef dewlet ji vî re önlemkî nastîne. Ev ya afatkî pir mezin e. Heta hedîs xwend Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam dibê en pir tiştê ku ez mêrê ummeta tirsim fîtna pîreka ye. Îro ev fîtne am ye. Heta Pêxemberê me du tişta vê ummetê uyarmîş kiriye. Yanî dinya menfeeta dinyayê bi heramî û fîtna pîreka îtteqûha we nîsa. Pêxember aleyhîsselatu wesselam min hîfza xwe ji dinya bi heramî bikin û ji pîreka re bikin. Yanî ev fîtne û musîbetek îro tên serê me, pirî wî ji van gunaha tê kirin. Pêxemberê me divê sê gunah hene wextê însan bike enwaê musîbet û belayê bi ser wî memleketî de nazil dibin. Îro em dir memleketê me musîbet afat hene wexta ku zina yaygîn bibe. Îro biye neûzubîllah ji rêya çepîlax û tezîda pîrekê de heta pîrek neûzubîllah li dû mêra digerin ji bo fihûş û pîstiyê bikin. Û zekat neyê dayîn faîz bê xwarin. Her sê jî Îro di enwaê yanî di en dereca jor de ne. Ji ber vî hawayî misliman gerek ji vî tiştî xwe mihafize bikin. Gerek yetkîlî, yetkîlî ê dewletê ya xususan van ê diyanetê, miftîlî gerek ji vî tişta bibin mane. Ev ê duayê jî gerek me bike. Îro meelesef ev fîtne di zîrwê de ye îro. Îca mesela derva çarşiya û soqaxa su xera kirine, çavên wan lê camiya jî xerab kirin meelesef misbetkî mezin e ku camî jî ev taet îbadetê însan xerab e Xwedê Teala afat û Musîbeta bi serê me de bişîne li kêleka me kî memleket ev afat û musîbetê ku hatine serê wan wellahî ji riyê ku di dînê Xweda re gewşekî kirin, sistayî kirin, bêemriya Xweda kirin, hinka heqaretê li Îslamê kirin, miqedesatê Îslamê kirin, mislimanê ji dengê xwe nekirî ev musîbet afat hatin serê wan. Ku îro em jî vê gewşekiyê bikin bi qarşî van ê ku di qarşî dînê me de, camiyê me de, Qur'ana me de edebsî û terbiyesî dikin, em sikût bikin, neûzûbîllah hêk Xwedê Teala musîbet û afata bîne serê me.